Em her kes dibêjin ku ji dayikê şêrîntir, delaltir, hêjatir qet di dinyayê tune ye. Zarok yek serdema ku kêfxweşiya xwe, êşa xwe, teedebûna xwe, acizbûna xwe her wiha wê pîrozbahiya ku jiyana wan çêbûyî dema ku dixwazin ji hinek kar bêjin yekser berê xwe din dayika xwe û jêr dibêjin. Dayik bi dilê xwe, bi kêfxweşiya xwe, bi roniya çavê xwe zarokê xwe hemêz dike û mezin dike. Li kêleka wê têkoşînê ji bona xwe jî bêguman wê bike. Xeleka me ya îro em ê bi dayikekê re çêbikin. Ev dayika han li gundê Qermanê rûdinê. Em ê navê wê ji wê nas bikin. Em naxwazin em bêjin li ser zimanê wê keça kê ye, ji ku derê ye, çend sal çê wî zewicî ye, em ê bêtir ji dayika xwe nas bikin. Dema te xweş bî Adê. Te jî xweş bê. Tu çawa yî? Sax bê. Siheta te, tenduristiya te baş îşallah? Wele elhemdullah. Wê gavê baş e. Wek bê me yek ber destê me re tune bê, me re teebê, me re dibetilê, me re nerehet dikevê. Belê. Yanî ê min bi xwe ez werê me. Belê. Ya dê em navê te ji te nas bikin. Em nas dikin lê te navê xwe ji guhdaran bêj, tu keça kê yê, tu ji ku derê yê. Vana van agahiyan tu ji guhdarê me bêj. Ez Zeyno me. Keça Ezîz im. Ji Kerbetilî û min li vê derê ez zewicîm Qermanê. Tu bi xwe ji Kerbetilî yê? Ez ji Kerbetilî me. Tu li Qermanê li cim kê yê? Cem Silêmanê Hemo. Ew merivê te ye, kurê apê te ye yan na? Na, xerîb e. Xerîb e. Xerîb e, nisîb e. Belê. Çend salê te çêbûyî tu hatî Qermanê? Wela zûdeyî ser 50 salî re. 50 sal. 50 sal çêbûyî tu zewicî ye. Temenê te çi qeysê yî niha? Xwedê anha ez emrê min yanî hema qeyl dor heftê heştê ye. Heftê heştê. Yanî wexta tu zewicî ye emrê te çi qeyse bûya dê? Xwedê emrê min ez neketibûm bîsta jî. Tu neketibûyê. Yanî berî bîsta tu zewicî jî. Çima û qeysî zû tu zewicî? Ê ez berdêliya birê xwe bûm. Bi rengekî berdêlî bû veya. Yanî birayê te xwişka hevjînê te anî, zilamê te anî çawa? Erê erê berdêliya min xwe zilamê min bû. Me berdêlî da hevdû. Berdêliya min jî ew jî dikeve tilî cem birê min ê. Û Xwedê em ewil yanî me gelkî kêf xweşî bihart, me gelkî yanî çî bihart bes anha em ketin ezabekî, ezabekî tunebûnê, feqîrbûnê yanî ê me em ne me diqedînin. Yadê te ji me re behsa berdêlî kir, yanî em ji te nas bikin, berdêlî zerera wê çi heye, baş e ne baş e? Çawa yî? Te çawa dît? Yanî tu jineke tu berdêlî zewicî, tu çawa dibîne? Bi Xwedê gelkî baş bû. Yanî mersela berdêlî tu dibêjî baş e. Ji bona te baş hat. Er, baş bû. Xwedê heya riya îro jî yanî me tişkî nexweş nedayî wecê hev. Bi xweşî derbas bû. Mersela berdêlî em her kes zanin yanî dibêjin meselen berdêlî ye. Te te'del xwa min kir ez ê te'dêl xwa te bikim. Te xwa min xist kêfxweşiyê ez ê xwa te têk. Yanî ev tişt heye, ev tişt hebû. Tune bû. Tune bû. Tune bû. Em wek hebû. Û elhemdulillah heya riya îro. Êja hew em yextiyar bûn, em pîr bûn. Yanî tu bê nebê ile mere têkev kêmaniyê jî. Niha tu û kê di malê dijîn? Ez tenê me. Hevjînê te? Guj derketine. Zilamê te li vir ya na? Erê me te nedên destmêj digirt. Yanî ew zilamê te bû û li vir tu wî tenê di malê dijî? Em tenê ne û du xortê me ne. Ew li vir in. Zarokê te çend in? Zarokê me şeş lawik bûn. Xwedê wan bihêle. Sax bê ê di veqetiyan çûnê ev herdiyê di mizewicîne nezewicîne. Keçê te tune in? Keçê me heft hev bû. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêle. Sax bê. Xwedê min gidane cem min nema keçik. Ana sê heb li Tirkî ne. Va sê çar jî li vir in. Li gund bi xwe ne? Na. Yek li Dirbêsiyê yî, yek li Hesekê yî, yek li wê gundê Viyalî yî. Yanî nêzîkî te ne? Nêzîk in, nêzîk in. Na, na elhemdulillah. Do pêr hatin cem min. Sebra te tînin? Erê, erê, me ça sebra min tînê, keçikê min ê. Erê. Ve ez jî ne saxê wan ê, min xwe li ser ê Tirkî kir, hingî bi ro pêdey kir û çav li ser kir. Ser keçê te yî ku li Bakur in. Eh, ez gelkî li ber wan dikevim, ez gelkî aciz dibim. Yadê dibêjin keç di malê de ew hevala dayika xwe ye. Tebû. Çawa bû jiyana te û keçê te bi hev re? Wele em wek te wek em ne dê û qîz in. Wek xweha ne. Rokê min ji wan re got quzer qurt û ne wan rokê bi xatiriya min kirin. Ciriya min derneketin. Belê. Ah. Îca çû. Belê. Yadê em hinekî ser xwendina te nas bikin. Te xwendin kiriye, te nekiriye? Welleh min tu xwendin nekiriye. Tu qet neçûyî dibistanê? Ne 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 ne. Wê çaxê medresa xwe tune bû. Kar hebû. Te kar dikir? Erê me ka berê karê berê. Çi bû karê berê çi bû? Tê got te kiriye. Paleyî bû, paleyî bû, gêre bû, pûş bû, zad bû, me diçinî, me bi dehsa diçinîn. Karê me pir bû. Pezê me hebû. Em vala nedibûm her medresa. Em neçûnê. Belê. Yadê te tu carî te meşkê te dew kilaye? Erê çawa min nekilayê. Çi jê derdiket? Ji ber henekî behsayê bike. Rûnê nîvşk hewa derdiket. Me berê ewil me datanî me digot bi semberê bixwe. Uca me dîsa dest bi kilana xwe dikir. Me me rûn jê derdixist. Me rûnê hur jê digirt. Me giş ne jê bû. Bezê me pir bû. Û anha? Û anha tune. Tune yî? Tune tune. Her tişt çû. Tû giş çû. Yanî dibêjin tiştê berê xwezayî bûn, xwarina berê, tiştê heger rûn bin, çi bi çi bi. Heta penêrê berê dibêjin jê ana bi teamtir û xweştir bûn. Gelek. Çima? Gelek xweş bû, pel pincar pir bû, çere hebû, pez têr bû. Yana wê çax carna me dikila digot wele bîna hilbê jê tê. Hilbê ew jî pincar re kir. Aha. Digot bîna hilbê jê tê. Zarokê me nedixwarin. Ew ro giş nedixwarin. Belê. Digot bîna hilbê jê tê. Ya dê em wilo deqa li ser rûyê te dibînin. Ji me re çîroka wan bêj. Te ev deqana kengî çêkir? Bi xwedê ev deqana ez zarok bûm. Me ew me ku keçika cîranê me ew weka bûya. Û rehmetiyek me dika em hebû hinkî henekçî bû ji tiştê wan ji hez dikir. Erê. Û rokê bi dizî bêyî bavê min ez birim cem evê dikutin. Uca kuta û piştî ez hatim malê bavê min ecêb jî got te ça kutayê tê jê bivî. Yabo me kengî jê derê we jî digiriya me zarok bû. Û cem a vanê Hesretumê berê digerdiya. Uca giş van derê min giş edem kir û giş kuta. Bes xweş çikin yanî tu bikin neke ev wilo tiştekî kevnar dîrokî ye. Erê erê. Yanî jinên berê bi giştî rûyê xwe wa dikirin. E. Tu poşman bûyî te wa kirî? Xwedê ma poşmanbûneyê çi ma piştî emir çi ez ê çi poşman bim. Bes xweş çikin. Yanî her dayikek me ku wexta li ser rûyê wê hebin wilo xweşik dike rûyê wê xweşik dike. Ê wele me jî Wê çax wek anha be wele me lê nedikirin. Ê wê çax em zarok bû û adet bû ha. Erê. Kişa dikuta. Erê giş bûn yanî ez Destê xwe dibêjim. heya vir tevdok şehika lê çê dikirin, Erê. nigê xwe badok lê çê dikirin. Gelek dikuta. Belê. Te tenê rûyê xwe çêkiriye. Min tenê ci em pêş xwe hebû min tenê kuta. Te tenê çêkiriye. Hew. Her pêş xwe yê min di çê nekirin. Te got bavê te qebûl nekir wê çaxê. Na qebûl nekir, nehişt. Mirî ta nedişt ez jî çêkim. Erê. Dixeyidî. He. Hocam ça dinya. Belê. Yadê em cilê te dibînin taneka wilo hûçikil xwe kiriye. Ji me re behsa cilê berê bik. Yanî fesala wan çawa bû? Aneka em zanin modêla kiras û xeftan derketî wilo li vê dera zirav tê ya girover tê. Ve hanê hûçik e. Erê ê me ê berê me hûçik bi werê bû. Awa hûçikan çêdikin. Te her tim van kirasa xwe dikir? Erê weyî. Me tim li xwe bes dîsa bi sê sal ez war narihet im. Erê. Xwe nabînim. Ez derkevim herim derkê cem mala bavê xwe wan cem zarokê xwe em xwe dikim. Bes ez têm mal ez nabêjim. Xweşik in yanî her dayikek bi van cila jî tê naskirin. Dayikê me yê Kurd ê berê bi van hûçika tê naskirin, bi deqê ser rûyê xwe tê naskirin, bi tiştê ku berê dikirin. Xwarinê berê we çê dikirin çawa bûn? We çi xwarin çê dikir? Xwarinê berê me wekana ferûc merûc bûn, berx bûn, kar bûn. Me çê dikirin, îdam çê dikirin. Me yanî ev tişt miştana me berê giş çê dikirin. Nanê sêlê lê dixist. Nanê tenûrê. Tenûr. Tu niha çê dike? Na weleh nema çê dikim. Çima? Yanî tenûra te tune ye? Ardû tenûr tune. Erê. Ardû jî nema yok berê qirşê pembo bû. Ew jî nemayî û sêlê jî çavê min dê şez nikarim. Erê. Nema karim. Yadê roja daweta te tê bîra te? Na qey ce. Tê bîra te. Çawa bû? Yanî dibêjin dawetê berê heft roja lê dixist. Heft roja def û zirne. A te çawa? A te jî wilo bû? Heft roj. Heft ro def û zirne bû. Çima adetê berê heft ro? Yanî çi mena wê heft ro? Çi mena heft roja yê? Çima ne heşt ne şeş çima? Ê heft bû. Ka ew jî. Adetek bû. Adetek bû. Yanî tu çîroka yê nas nake çima heft roj bû? Na. Na nas ew ama heft ro bû. Îca em nizam ka çi mesela wê em nizanin. Yê yadê Xwedê berê çû berê ji anha em ketine cîlekî yanî zehmet e. Yanî wextekî zehmet dibîne. Zehmet e. Îşe nema dibe yanî tişt buha bûye. Hilba zeytê ah xwîskayî 22 hezar e. Ma ne kifir. Erê rast e buhayê tişta jî çêbûne. Erê wey rast kamê çav kir. Xebera te. Yadê te ti carî bexçe çêkirine li mala xwe li cîkî din te bexçe çêkiriye? Welleh me bexçe me çênedikir. Me bexçe Mesela xiyar, be'can, îsot. Mesela va êl dû me niha bexçeyê îsot daye. Erê mala cîranê me ji xwe re di hewşa xwe çêdikir. Erê. Ev bexçe. Berê min çêdikir hewşa me mezin bû. Me çêdikir wek mesela mala cîranê me giş diçand. Ê zarokê min veqetiyan her kê qesîmak qesîmak hewş me send. Ji xwe tê de ava kirin. Belê yanî herekî û ji xwe re xaniyê xwe tê de ava kirin. Erê û hewcî tê nema. Belê. Zarokê me bû. Min got bira li dora min be. Rast. Yadê em piçekî ser jiyana berê yanî wexta hûn jin li hevdu kom dibûn we çi dikir, we çi digot? Bi Xwedê me çi digot, hin kar digot em teşiyê dirêstin, hin kar digot em temna çêdikin, hin kar digot îro min li vînê xwe deribandin, hin kar digot îro me niza. Me her kes ji xwe re karek dikirin. Ê karê berê ev bû. Wekî dî. Jinê berê zehmetî didît, zilm didît. Xwedê ne her kes dît. Hinek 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 jî bes wekî dî wela kesî tu zilm nedî û tu zehmet tu nebû. Yanî jinên berê em dikarin vê bêjin heger zehmetî bidîtana jî digotin em ji bo zarokên xwe vê zehmetiyê qebûl dikin. Erê hitanî. Ê ana. Ê ana tune zehmetî nemaye. Zehmetî nemaye. Yanî fêmkirin bêtir bûye. Erê. Bêtir bûne ji hev dû fêm dikin. Ji hev fêm dikin û di raya hev de ne û wek dibê rabûn û rûniştina wan bi hev re ne. Ê wê ji bo çi zehmeta çi ye. Di xweşiyê de elhemdullah. Wekî dê çi rû. Belê. Ya dê jiyana berê yanî em dikarin bêjin jin ji alî mêr lêdan dixwar, tij dixwar. Vî tiştê hanê te rojekê ji roja li ser xwe yan li ser keçê xwe qebûl kir? Na. Me nexwar, me nedî. Yanî te qebûl nekir? Ha. Qebûl nedikir. Ez im vegerin ser berê û xweşiya berê û wek dibê çûn û hatina berê xweş bû û der û cîran em bi hev re bûn xweş bû. Yanî me tu te'da hev nedî, me tu kêmaniyê hev nedîtin heta riya îro. Yanî me tiştek nediya. Em wek malekê bûn giş. Ê wele. Belê. Gelekî spas saeta te xweş bi yadê. Ya ehla û sehla. Saeta we jî xweş be. Wekî ku we dît dayika Zeyneb yek ji wan dayikên ku beriya niha me anî ser ziman, hezkirina xwe ji bona zarokê xwe, jiyana xwe ji bona zarokê xwe feda kiriye, her wiha hezkirina xwe qet li ser zarokê xwe qut nake. Temaşevanên me heta vê kêliya hanê em gelekî jî spasiya dayika Zeyneb dikin li ser vê hevdîtina ku me pêr kir. Ta vê kêliyê em dibêjin bi xatirê we hûn her şad bin.